Belê temaşevanên birêz vedigerin mijara rêkirin û veguhestina hêzên Wagner ji aliyê Rûsya ji navenda Hmêmîm ya Rûsî boy bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Mistefa Cuma endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj dikim. Niha bi awayekî rasterast tevlî me bi birêz Mistefa hevdema te baş bi destpêkê çiroveya te li ser rêkirin û veguhestina hêzên Wagner ji navenda Hmêmîm bo bajarê Kobanê çî tu çawa şirove dikin? Kerem bike. Bawerim rêz û silav berî ji we û karmendên Arkêva. Baweriyê min Rûsya rola wê îro li hundirê Sûrê û zanin gelek girîng e û girêdaye bi yanî planekî ku ku çawa dikaribe rejîm bi ser xê xurttir bike piçekî dewra Tirkî hinkî kêm bike. Ez bawerim girêdaye bi ji alîkî ve ku dexta Tirkiyê li ser Kobanê gelekî dema talî hebû bi biriya bi pîlotên bi yanî ew teyarên bi bi pîlot ji aliyê dî ve hinek peqîn û hinek yanî tişt li Kobanê çêbûn bi qenaetê min deng heye. Kerem bik. Dengê te bi zelalî dikê. Belê ji ber ew deng nebû. Ez dibêm hinekî yanî wek qedexekirina ji hinek yanî prêsên Tirkiyê li ser Kobanê û ji aliyê dî hinek razîbûne ji bo PYD, QSD ku bîtir bi alê Şamê ve wa bibin. Bi qenaetê min yani Rûs hewa yani dewleta sereke ye ku îro hundirê Sûriyê de xwedan plan e dizane çi dike û çawa dikaribe rejîm biparêze û wez'ê wî baştir bike û hêdî hêdî û dizanin yanî vê dema taliyê de gelek agahî jî derdiketin û hinek danûstandin navbênê Tirkiye ew e tevî ku Urdunya got tiştek wan nîne lê xuya ye tiştine heye li bin hene ji hev fêm Tu dibêje ji ber fişar û gefên Tirkiyê bi taybetî li ser bajarê Kobanê û ev bûyerên ku di dema dawiyê de li Kobanê çêdibin, êdî Rûsya ev biryar stand û yan jî em bêjin ev hêz rê kir bajarê Kobanê yanî yek ji sedemên veguhestina vê hêzê bo bajarê Kobanê. Yanî tu dibîne bi razîkirina Tirkiyê Rûsya bi vê pêngavê rabûye? Yanî rêkeftinek bi vê de çêbûyî di navbera her du welatan de? Zanî ez ne bawerim Rûsî bi hacetî ku Tirkan razî bike. Rûs wextê plana wê hebe û dizanibe ji bo kar û barê xwe çi dike wê bike yanî li hêviya Tirkiyê namîne. Bes yanî bawerim min got ev tiştê ku çêbû hinekî yanî Tirk dibe Piçekî yanî wek li hîsabatê xwe vegere ka wê çi bike çi neke. Hinekî yanî wek qedexekirinek li pêş planên Tirkiyeyê hate danîn û ya dî jî ez wilo bawer im ez bêjim yanî Qesed PYD hinekî di vî warî de bi wek pirtir xwe dibînin ino belkî gavekê nêzîkî Rûsya bîtir herin. Rûsya jî jê re gelek girîng e ku wan bi alê rejîm ve bajo. Felvir yanî Helwesta Tirkiye, helwesta Tirkiye wê çi be? Tu çi pêşbînî dike? Tu dibêje ne li benda razîbûna Tirkiyeyê heta ku em bêjin vê pêngavê rab yan jî hêzan bişîne Kobanê yan jî Rojhelatê Çemê Feratê. Bi taybetî bajarê Kobanê. Redfehla Tirkiye wê çi be? Helwesta wê çi be? Tu çi pêşbînî dike? Bi qenaetê min nikare tişkî bike. Mumkin e ragihandineke derxe, mumkin e gotine bike bes di warê pratîk de ez bawer im we Tirkî nikaribe tişkî bike, ti gava bavêje. Lê vaya dibe sedemekî dîn ku Tirkî bîtir bi alê rejîma Sûriyê ve here tefahumat ne ji xwe re çê bikin ji bo yanî rojê pêş ji wed'ê Sûrî re û yanî planên dîn e ku girêdayê bi çareserîk siyasî va tevî ku bi qenaetê min heta rojê îro tiştek wan nîne lakin her alîk wê ji nuh ve wek hîsabatê xwe vegerîne wê xwe vegere ka çi bike çi neke. Bawer im yanî hinek muadelatên siyasî divê bêne guhertin. Ji alîkî yanî heya niha jî em gişî dizanin. Ewropî dewra wan gelek qels e li herêma navîn û xwe mecbûr nabînin dakevin vî warê hanê ji ber ku rêj pêş wan çûye. Rûsya birê, hinek Amerîka birê, hinek Tirka birê, hinek Îran birê. Îzan yanî Ewropî diçin alîkî di pirsa Sûrî de. Ez dibêm madem çareserîk siyasî nîne Ev dewletên xwedanhêz li hundirê Sûriyê wek Rûsya, wek Tirkiye û Îran û Amerîka jî bi hetanî qonaxekê divê li xwe vegerin û ez bawer im jî wê li xwe vegerin ji bo ku yanî ji rojê pêş re bibînin yanî çi lazim e û çi divê bê kirin. Fe wez'ekî bi rastî tertîb dibe Bê bê ku destê Kurda tê de hebe, bê ku destê kesî tê de hebe, bê ku xuya bibe ino ji bo Kurdan çi heye çi nîne. Yanî tu zanî berjewandên dewletên girîng in û wek xwe dikin lê ez bawer im wê hinekî yanî wek îşaret hinkî îcabî bidin di vî warî de ku Kurdan Kurd jî taban bi qenaetê min yanî tiştekî zêde zêde nîne lê bes yanî tu zanî di navbera PYD û Qesed û rejîma Şamê danûstandin baş heye û gelekê cara li hevdu rûniştine. Ez dibêm heko Rûsî Rûsya dikaribe planekî wê ji bo meseleyê Kurdî jî hebe divê wana yanî razî bike tiştek siyasî ji aliyê wê derkeve no wê îmkan hebe ku Kurd wextê danûstandinê bi rejîm re bikin heta ez ez tê digem ez karim bêjim heko encûmena nîştimanî Kurdî jî wextê ku rengek ji Ji helwestekî siyasî girîng baş hebe ji aliyê Rûsya ji aliyê rejîm divê bibêje gelê Kurd heye geleke li ser xaka xwe ye wezî wê wê dakeve hindirê destûr. Ez dixwazim hin pirsên din hene dixwazim arasteyê te bikim bes diyar dengê min nagihê te. Her em ê li ser hêzên Wagner bisekinin. Yanî ji ber çi Rûsya ev hêz bi xwe ku ku piraniya wan em bêjin çeteyên xudan regez Efrîqî ne şandine Kobanê ji ber çi leşkerên xwe naşîn Rojhelatê Çemê Feratê bi taybetî bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev nîşana çi ye? Yani ez nizanim yani ez bêm qey planekî nû heye li cem wana gor wêna jî wê danûstandinên xwe bikin belkî li pêş wan heye ku çawa bi Qesedê re bîtir yanî danûstandinên xwe xurtir bikin ew bi hevdu re bikin hinek xalên ku xizmetî têkevê xizmetî her du aliyan. Ez bawer im belkî hinek rengek ji vî tiştî jî hebe lê wekî dîn agahî zêde nînin yanî mixabin yanî ême em ji xwe re wek şîrovekirinê dikin. Fe ez dibêm wez'ek nuh Xwedê zane yanî wez'ek nuh tê meydanê. Ew wez'ê nuh jî girêdaye işte bi hinek lipitandinê ji aliyê Rûsya ji aliyê yanî ev ê dewletên ku îro rola wan li hundirê Sûriyê heye. Fe mumkîn e teban ev ev tişt girêdayî be bi hinek planê dîne Îranê jî ka ew jar wê çi bilîzin. Tu behsa vê guhertinê dikî tu dibêje bêgoman yan jî pêşbîniyek heye ku guhertinên nû li ser erdê çêbibin bi taybetî derbarê rojhelatê çemê Feratê bi taybetî dema ku em behsa Kobanê dikin. Yanî ev yek tê wateyê ku meselen rêkeftinek di navbera Amerîka û Rûsya bi taybetî heye di vê derbarê de ji ber ku Amerîka gelek caran di dema dawiyê de eşkere got hemahengiyek mezin di navbera wan û Rûsyayê de heye ji ber ku gelek pêşbînî hene gelek şirovekar dibêjin ev yek tê wê wateyê ku Amerîka doseya Rojhelatê Çemê Feratê radestî Rûsyayê kiribe. Nerîna te li ser vê yekê çi? Belê durist e, durist e, gelek durist e. Ez bawer im belkî ev dengkirina berî sê roj navênê Serok Biden û Serok Putin de çêbû. Hinekî. Bîtir rê li pêş Rûsya li hundirê Sûriyê bê vekirin, beramberî ku li Okranya bi Rûs êrîşî Okranya neke û guhertinê esasî li wir çênebin. Ji ber ku yanî wed'ê Okranya îro wed'ek gelek girîng e, wed'ê Ewropa û Amerîka û Rûsya tev li bin guhê hev dikeve yanî eva ez dibêjim belkî wek ku te jî îşaret ser da ez dibêm belkî di vê dengkirina ha de ev tişt hebin û li ser wî esasî yanî Rûs hinekî wê gavnê nuh li hundirê Sûriyê bavêjin wek destê wê bîtir tê azadkirin ji bo ku dikaribe planê xwe nuh deyne ji bo ku karibe danûstandin û tefahumatan li alê Kurda bike. Muqabilî wê yanî Amerîkî jî razî dibin ku wextê li Okrayna tu şer çênebe, tu êrîşî Okrayna nebe, guhartin li wir nebin. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Mistefa Cim'a endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro tu mêvanê me bû zor spas li ser şiroveyên te.